29 e, 29 mehê ye, meha Gulanê ye, meha pêncan e. Bêguman rojeke gelekî girîng e ji bo me karmendên Rûdawê. Çima? Ji ber ku îro heştemîn salvegera damezrandina Rûdawê ye. Rûdaw roja 29 meha pêncan 2013 li vê derê ji Hewlêrê roja çarşemê saet pêncê êvarê pênc piştî nîvro dest bi weşana xwe kir heta îro jî berdewam dike. Ev heşt sal in ez di Rûdawê de di van ekranên Rûdawê de bi we re me hema hema bêjin her roj. Heşt sal dibêjin bêguman heşt sal ne kêm e lê bi xwe berî 26 salan min dest bi karê televîzyonê kiriye. Roja 19 meha pêncan bû. Dîsa meha pêncan bû lê sal 1995 bû min yekemîn bultena nûçeyan di yekemîn televîzyona satelîtê ya Kurdî de Met TV li Brukselê li bajarokekî girêdayî Brukselê jê re dibêjin Denderlo roja înê bû min bultena nûçeyan pêşkêş kir. Heta îro berdewam dikim. Yanî di van 26 salan de ez û kamerayê ez û teknîka televîzyonan, ronahî, prompter, autocue êdî em hevalên hev yên 26 salan in. Hesab bikin yanî hevaltiya 26 salan ne gelekî kêm e. Gelek caran ji min dipirsin ez dibêjim di ragihandinê de hevaltiya min û kamerayê ku 26 sal in dirêj dike hevaltiyeke gelekî baş e. Yanî hevalê min ê herî zênik zê nêzik di ragihandinê de bawer bikin kamerayê. Ev kamerayê ku ez niha bi we re tê de diaxivim. Lê ferqa Rûdawê û televîzyonê din heye bêguman. Ferqeke gelekî mezin heye. Ji bo min ferqa Rûdawê û televîzyonê din çi ye? Rûdaw ji bo min meydaneke gelekî fereh e. Meydaneke pir fereh e. Mesela ji xwe re bînin ber çavê xwe lîstikvanekî futbolê yê gelekî profesyonel di stadyumeke fereh xweş de bilîze. Futbolê bilîze, topê bilîze. Ji xwe re hesab bikin wê çi çi hunerê di wê lîstikê de pêşkêş bike. Heşt saliya Rûdawê li we destpêkê, li me, li hemû medya ya Kurdî, li hemû însanê Kurd pîroz be û ne heşt sal temenê Rûdawê 80 sal û hîn zêdetir jî dirêj be.